Bêhtir rawestandin li ser vê babetê em ê biçin Efrînê li gel endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Berêz Ebdurehman Apo. Berêz dema te baş be. Dema we baş be. Ehla û sehlen. Berêz em dixwazin destpêkê de hin zanyarî û agahiyên zêdetir ji te werbigirin li ser endamê ENKSê Henîf Birîmo û endamê partiya we Neşet Mihemed Xelîl yên ku ji aliyê PYDê ve hatin girtin li Efrînê, sedem çi ne, rewşa wan çi ye, niha li kû de ne? Êvara we bi xêr be. Bi rastî ev kiryarên PYD xuyayê her derê berdewam dibin. Bêtir jî di vê nêrên wekî di vê çewt û çetin de. Ev roja hejdeh mehê ev hevalê me Neşet Reş û Xelîl li gundê Hesendê re bi ser malê wê de çûn bi hicetê ku ew kesa tiştê etewatê jê xwestine nadê û Karin din jî jê xwastibin bi rastî. Temenê wî teqrîben 235 salî ye. Ev xuya ye zextê lê dikin ku bibin leşkeriya neçar. Mewqifê wî helwestê wî jî ku ez narim. Ji ber wê jî hevalkî me yî partî ye, Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Ji ber ku cem biryar heye nabê ku em tev vê halê dezgehên vê kes nabibin. Ji ber ku ne biryar a giştî ye, biryar a tekane a partiya PYD ye. Îşê me jî nîne. Ji ber vê. Ev biryar li ser hemî hevalan tên şopandin û pê îltîzam dikin. Hevalê me got em narin, ji ber vê jî dewriyak ji leşkerî ya wana bi ser mala wê de çû, malê wî hemî teftîş kirin û dû re jî ew kes girtin birin cîk nenas. Yanî bi rastî ev hevalê me Neşet heta roja îro ev vî çend roj in, sê çar roj in em nizanin çarenûsê wî çi ye. Roja din dewnehî mehê dîsa jî ev kesatîk welatparêz heye. Endamê Encûmena Niştimanî Kurd e a Xocehî li Viderê li Efrînê hevalê me Henîf Birîm û ew kesa ji gundê Kûyra ye bi rastî yekî naskirî ye. Dîsa ser malê wî de çûyîn ew temenê wî ser 50 salî re ye. Ji wî daxwaz kirin ku dibe te atewata bidê. Wî jî got ez nadim ku biryar ez tiştê xwe didim encûmanê, ez endumanik ez endam kim di encûmanê de nabe ez tiştê xwe bi we dim der bikim em cuda ne ji hev di. Halê we tişt dike, ê me tişt dike. Lê ew kes dîsa girtin birin cîk nenas û pirsyarê reco ê Seltatilwekelê ew bi xar ser wê de çû bi rastî. Ev xuya ye îstîhdafek ew armancek siyasî ye ji bo hevalên me, ji bo encûmanên ji nû de, ji ber ku encûman gelek serkeftî kirin di halê xwe yî diplomasî de, di halê xwe yî beşdarî Cinêv de, ji ber vê ev jî dêşin. Baş e Mamoste Abdurehman. Çawa encûman pêş de derê bi nûnertiya gelê Kurd bike, nûnertiya rasteqîn ji netewa Kurd re bike, ji daxwaza milet re bike, ji ber vê astengî çêdike ji hemî hevala re. Baş e di beramber de li bajarokê Çilaxe jî mala serkirdeyekî partiya we, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, hat desteserkirin ji aliyê çekdarên PYDê ve, li ser vê yekê hûn çi dibêjin? Bi rastî hevalê me Hisên Bavê Şêro ev endameke di Komîta Navendî ya partiya me, hevalekî ezîz e, welatparêz e. Ew jî ji bo helwestê wî bi rastî gelek astengî li ser wî çêkirin. Berî vê girtin dor heftakê hiştin xuya wî têr nebûn ji halê girtinê dera. Ew tiştê dixwastin, armancê dixwastin nikarin bibirana serî. Ji ber vê ev halê astengî aborî li serî wî çêkirin, a din civakî çêkirin, xwestin Bêlin herin cadê lê ev hevalkî ezîz e û partiya me bi wî wekî divê mecbûr e wî bi cih bike û xwe lê bi xwe dan bike. Lê karê wana cêr şermezar kiriye. Bi rastî ew ê rûreş derkevin. Wê kiryarê di wana jî di demek nêzik de wê herin ber dadgeha bi rastî em ji wana re ber nadin vê kiryarê dikin. Baş e mamoste yanî li Efrînê, li devera Cezîrê, li Kobanê endamên we tên girtin ji aliyê PYD'ê ve ji malê ji malê wan jî tên derkirin. Baş e çare çi ye? Bi rastî ev armanckirina girtinê hevalê me bêtir tê ji wata halê siyasî, helwestê me yê siyasî ku bo hevalê me çi hevalê di me dibin çi hevalê di encûmanê dibin hilgirin ji projeya netewî Kurd re, ev ji bo helwestê di wana bêtir tên armanckirin ne tiştî din e. Baş e çareserî çi ye mamoste Ebdirehman ji bo serbestberdana van kesan? Ji bo rawestandina van binpêkirinan. Wela di baweriyê me de ev rewş wilo wê berdewam bike. Yanî em çima, em çiqa daxuyaniya derxînin, em tesrîha derxînin, em çiqa çalakiya bikin, ev xuya ye, ev seltetin wekerê, yanî awamirê wê ne ji wan de ne, ne halê kurdê, ger halê kurdayetî dibe, na bêtir nabê girtinê hevalê me bikin, nabin kurda bikin, nabê armanckirina tevgera netewî bikin. Ji ber ku ev ne halê kurdî ye, halê van e. Halek din e bi rastî. Rejîm li dîwana ye ev hêzên din herêmî li dîwana ne bi rastî ne ti carî halê halekî tê de ne halê kurdî di wana de tune. Ji ber vê armanckirina hevalê me tên kirin û tên girtin. Ev hale wê berdewam bike ta ku rewşa Sûriyê tev de ne tê gewrîn. Rewşa Sûriyê em li hêvî ne ku Cinêv 4 karibe çîçkî rewşa rewşê gel çîçkî sivik bike, halê milet sivik bike, biryarna bistînin ku ev zextê li ser milet, ev rewşa awarte ku bibe. Gelekî spas ji bo şirove û zanyariyên te Ebdurehman Apo, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi rêya Skypê ji bajarê Efrînê tu li gel me bû.